Slavre zahmet çağı dema ve hoş et xwazim agadarî ke bidim me ji berkê êrişê trona û neyar li ser Zana TV. Zana TV do êvarî ji hêla YouTubeê ji me re daxuyanî kat ku kanalê Zana TV ji bona heftakê girtinê astan kirine. Ji ber wê yekê em ji gelê xwe daxwaz û rica dikin ku bibin abona. Evê linkê gezê niha bavênin binê vîdeo. Em ê linka wê kanalê ji wer bavênin. Ew kanala jî kanalê Duemîn ê Zana TV ye. Heger hûn bibin abone, heger hûn alîkariyê dixwazin bidin me ji kerema xwe re bibin abone. Kanalê Zana TV yê Duemîn. Değerli dostlar, Zana TV troller tarafından şikayet edildikten sonra bize YouTube tarafından bir haftalık ceza geldi. Yani bir hafta Zana TV YouTube kanalı kapalıdır. Ama ikinci kanalımız devrede. Sizlerden ricamız bu videonun altına atacağım linke tıklayın ve orada abone olursanız seviniriz.